هێرچێن تورکیە لەسەر ڕۆژ ئەڤای کوردستانê ziyaneke mezin gihande xelkê sivîl jî. Gelek kes hatine kuştin, gelek hatine birîndarkirin. Yek ji wan birîndaran zarokekî biçûk e. Navê wî Evdo Mustafa Henîfe ye. Evdo 4 salî ye, xelkê bajarê Kobanî ye. Berî 2 salan hawineke artêşa Tirkiyê li mala wan ketibû. Evdo birîndar bibû. Doktoran lingê wî qut kiribûn. Piştî salekê heyva sor ya Kurdî lingekî protez ji wî re çêkiribû. Lê ji ber ku zarok bû, ew ling lê nehatibû, birîn û êşa wî her ku çibû zêde bûbû. Malbatê ew anî vê derê, anî Hewlêrê. Berî 2 hefteyan Ebdo û bavê xwe ji Kobanê berê xwe didin herêma Kurdistanê. Li ser doktoran digerînin, ji bo ku derman bikin. Hevkara min Helepçe Sedûn serdana Evdoyê 4 salî yê zarok şirîn e hûnê bibînin kir. Raportek amade kiriye, lê temaşe bikin. Yek ji qurbaniyên êrişên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê. Ebdoyê 4 salî xelkê bajarê Kobanê ye. Beriya 2 salan hawinek ji aliyê hêzên Tirkiye rastî mala wan tê. 14 di malê de birîndar dibin. Yek ji wan Ebdoyê 2 salî bû. Li nexweşxaneyê bizîşkan biryara birîna lingî wî kirin. Ji wê rojê ve jiyana Ebdo hemû hate guhertin. İşte saateki kumakram ses saateki manam o işte manege kork kotkar. Go çara kotkar go khunte nama pernaşifi bu. Galaki avara bu. Raşya saateki avara bu. Yani go ki dasma biço go çetiri biço mara bu kotkar. Berî salekî heyva sora Kurdî li Rojavayê Kurdistanê lingekê çêkirî ji Ebdo re danan. Lê ji ber temenê wî biçûk nekarî li ser berdewam bike. Her temenî wî mezintir dibe, zehmetiyên wî jî zêdetir dibe. Asabî xwe zêde, nefsiyan nemirtaha, qulçav zerm dikeve dibe zor dimaşin an namaşim. û pirê xweş dibe, yani dibe nîgî birê min qutkin bime dakin, bî me dakin, ele nîgî xwe doxwe dixwazim. Nîgî xwe doxe, yani nefsiyekê taman awal bimire, ya wê min gaz kir, ya wel mexe. Du heftiya Ebdo bavê xwe ji Kobanê berê xwedana herêma Kurdistanê ji bo dîtina çareseriyekî ji rewşa Ebdo re. Çareseriyek ku siba roja Ebdo gerantî bike, lê taniha tu bersiv ji tu aliyekî wernegirtiye. Yani ek derbeye wallak pir hat me vir dîsa ek derbeye bi min mesam yan qaçak me avê ya ji korek Hemed yakim. Qaçak avê bes bira Pezdelbê tabii. Serok mesele Barzanê dixwazim, ji herêma Kurdistanê ez vê dixwazim, xêrxazên Barzanê dixwazim ku arkolê ve Kurgî bikin. Münezemetê hukuk êdar ve ku çi münezeme hebin em. Arkolê wî bu dixwazim na ku yani müstakbelê korek arkolê dikin ku yan Kurgî dexne derva ya bîşne dewletekê لو كرجي علاج بكن أم داره بين يورا مثلا مستشفى دوغا أملك علاج بكن دوغا بعد 10 سال دوارن مثلا عمري في 10 سال بيواري بقول 10 سال بي تشوي علاج بكن 2 sala nikare wekû zarokên di temenê xwe de hatino çûnê bike yan cî bilîze. Taniha fêm nekiriye ka çi bi serî wî hatiye. Lê wa diyar e siba rojeke zehmet li bendê ye. Qurbaniyê êrişekî ye ku tenê guneha wî ew e ku kurê Rojavayê Kurdistanê ye. Helepçe Sedûn, Rûdew, Hewlêr.